Herî dawî Mezlûm Ebdî dê li gel Ehmed Şerh civînekê li Dîmeşqê pêk bîne. Doh jî li Hewlêrê bi amadebûna Serok Barzanî li gel Tom Barak civiyabûn. Îro jî çavkaniyekê di nava Hesedê piştrast kiriye ku Mezlûm Ebdî dê li Şamê li gel Ehmed Şerh civînekê pêk bîne. Ev e demekê de ye ku li ser erdê şerê giran birêve diçin, bi taybet jî li Tebqa, li Dêrezûr, li Reqqa û li çendîn navçeyên din ku berê xalên Hesedê lê hebûne. Di niha de Artêşa Erebî ya Sûriyeyê êrişî van navçeyan dike, bi çekên giran çûye van navçeyan û êrişî Hesedê dike. Îcar di hember de jî ku daxuyaniyên cuda di vê derbarê de têne dan lê li ser erdê şerekê giran heye. Hesedê daye xuyakirin ku hêzên wan sê êrişên Artêşa Erebî ya Sûriyeyê ji bo ser bendava Tişrînê jî wan têk şikandine. Herwiha gotiye, di vê operasyonê de du tank, sirêpoş, otomobîlên leşkerî, doşka û tirêske têk şikandine. Ji aliyekî din, berdevkê fermî yê Hesedê da xuyakirin ku Sûriyê zêdetir ji 100,000 kes ji hêzên xwe li derdora Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi cih kirine. Dixwazin êrişî ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bikin. Ferhad Şamî, berpirsê Navenda Ragihandinê ya Hesedê da xuyakirin ku Sûriya rij de li ser berfirehkirina êrişên xwe, lê bi dehan otomobîlên leşkerî yên Sûriyê ji aliyê wan ve hatine bi armanc girtin. Her wiha da xuyakirin ku pêwîst e xelk haydar bin li ser rewşa ku niha heye. Em ê niha vîdeoyekî nîşanî we bidin temaşevanên hêja. Ev e hêzên Artêşa Erebî ya Sûriyeyê ne ku ber bi bendava Tişrînê ve diçin. Bi çekên giran ber bi bendava Tişrînê ve diçin. Herî dawî Hesedê dabû xuyakirin ku wan sê êriş li ser bendava Tişrînê yên Artêşa Erebî ya Sûriyeyê têk şikandin. Hesedê gotiye jî ku wan her du pirên Reqqayê teqandine û niha topbaran li ser navenda Reqqayê heye û ew jî bersivê didin. Ev e çekê giran û hêzeke zêde ya Artêşa Erebî ya Sûriyeyê ku berê xwe dide cihên cuda. Jêderekê ji Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ji Rûdawê re ragihand ku hêzeke mezin bi zirxî û tankan ji Şedadê ber bi devera Meamil li Dêrezûrê ve diçin. Ev e zanyariyên herî nû ne ji bo vegerandina kêlgeha gaza Konîko û kêlgeha nefta Omer. Berpirsekê din yê Hêzên Sûriya Demokratîk di derbarê rewşa şer de dibêje, Hêzên Sûriya Demokratîk li Dêrezûr û Tebqayê nemane, bi temamî vekişiyane. Tebqa di destê çekdarên Artêşa Erebî ya Sûriyeyê de, Dêrezûr û Baxoz jî di destê çekdarên eşîrên Ereb yên deverê de ne. Hêzên Sûriya Demokratîk jî ji bajarokê Merkeda vekişiyane ku devereke erebnişîn e û ser bi parêzgeha Hesekê ve ye. 105 kîlometreyan ji navenda parêzgehê dûr e. Çekdarên eşîran Merkede kontrol kirine, niha di destê wan de ye. Wî berpirsê Hesedê amaje bi wê yekê jî kiriye ku rojhilatê Reqqayê li ser çemê Firatê bi temamî di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Ev e dawî agahî ne di derbarê vê rewşa ku niha li Sûriya Rojavayê Kurdistanê heye û zanyariyên hem ji Hesedê ne ji Rûdawê re tên, her wiha çavkaniyên taybet di nava van bajaran de ne ku ji Rûdawê re em li ser ekranên Rûdawê jî dîmenên ku digihîjin destê me em ji we re belav dikin.